Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavendan uçana radyo denge gelden başkodarın heja iro 13 mijdarı 2024 çarşamba Brüksel'e saat 12 lamede çağırdı. Hemen uçe navaroje peşkeş bikinle peşi çen sernuçe. Amade kariyer meşamezin Ali Kölüne bile zubez verdevam dike. YBJ salvegera rızgar kına şengale pirosker. Ve azman şengale levu tevgera havayı heye. Operasyonel edici DAEŞ'e leholeye berdevam dike. Dubareden başkodarın hecem dest biber priyan uçiyan xwedikin amade kariyan meşamezin Ali Kölüne beyin haber berdevam dike. Hevsirka KC'deki Zübeyde Zümrüt Hevsirka Konmede Kerem Gök u endamel mesajı vaka Kurda Demokratik A Münster'i Di çarçoya amade kariyan meşeyle serdana esnafan u malbatên bajarê Münster u Almanya'ya kirin. Belevuk belavkirin u banga tevlûbûna meşehleki herkesi kirin. Di çarçova xebatên şanzê mijdarê da li hemberê têjîtiya li ser rêberapo pêş kirandin kar û xebatê civakê bi hemû lez û beza xwe dewam kirin. Îro jî bi hevserokê KC'dekê bi hevalê me hevalê jin û hevalê me meclisa Münsterê em serdana esnafa dikin em ê varî serdana malbata bikin planlama me ev ku em sibêjî derbasê oznan bikin di vê çerçeveyê de em kar û xebata berdewam dikin em bendîne hemû gelê me 16 mijdarê roja şemiyê bi her gün werne kirdin. Ez bi rêzdarî silav dikim gelê me demdirêje dişopînin zaten ama îro jî em li Münsterênin kar û xebatên 16 mehê didin me şandinê mangawaziya me îro li herêma Münsterê Münster geleme bi tevayî roja 16 mehê roja 16 Kasımê bi tevayî werin em li Kölnê ji bo tejrîtê mişkînin rêber apo azad bikin. Mehê meşiyê li Kölnêyê ji bo azadiya rêber apo ji bo çareserkirina strêka kur em dixwazin miştîn bi hev werin rêber apo jî birêjin tamam Helim neyim? Dora Kurajı Bey'in Gute miladin euch alles diese Samstag zum Demo. Atelier Reberapo, xebata afişa navenda bajarê Münsterê dikir bi pêşengiya hevalê ciwan û ev kar û xebat çend roja berdewam ke û heta şemiyê jî ev kar û xebat ê hîn mezin bibe hîn befirtir wê dewam bike. Bajarê roy seroka apo em dixwazin em bikin her du navçıya Köl. Navçıya köyüne xwazin bikin em du dengekê xweş dengekê xweş bûyo em deng derxin. Bangaj bu mitinga hevdeh mijdarê em tecde bişkinin û qayûman bişînin. Platforma Saziyên Demokratîk ragihandin ku ew ê di hevdeh mijdarê de li çariyana Basînê ya Êlihê mîtinga demokrasî û azadiyê pêk bînin. Platformê da zanin ku mîting welîtî ji qayûman bê darxistin. û di mîtingê de tekîler çarîserî pirsgirêka Kurd û têçdarê İmraliyê jî wê peyam bêne dayîn. Ji Komîsyona Amadekar Halîm Bayram got ku gelek Kurd bi tu awayî têçda li ser rêber apo qebûl nake û wiha got. Kurd ve bêjin ku aştî ancak bi azadiya rêber apo pêkane û polîtikên qayûman jî şantaj e. Endama Mêrsa Şaredarî Êlihê Zeynep Aslan jî ev tişgotin. Wekî ciwanekê ji Êlihê ji bo Êlihê projeyên min hebûn lê qayûm hemû hêviyên min tune kirin. Ji bo wê jî em ê tim li qadan bin û di hevdeh mijdarê de em ê bi girseyî dijberiya xwe nîşan bidin. Endama Mêrsa DPP Nurten Üzümcü û Nuhat Altan jî ev peyamdan. Eger di dilê wan de aştî hebe em amade ne. Eger lîstikan dikin û şer dixwazin ji xwe em tim di şer de ne. Em bank li gelê xwe û hemû pêkatiyan dikin ku ji bo çareseriyê di hevdeh mijdarê de di mîtingê de cih bigirin û dijberiya xwe nîşan bidin. Ömer Faruk Hula Kugut mafê hêviyê ne tene mafekî şexsî ye.
Parlamenteri Dem Parti Ömer Faruk Hulako tekildari girtiye nexweş û sistema infazê ya Dewleta Tirk daxivê. Hulako ragihand ku sistema infazala Tirkiye herkesî girtiye weke miriyekî sax dibîne û wiha dewam kir. Em vê kiryara faşîst di tecdîta mutlaq ya li ser rêber Apo de jî dibînin. Mafê heyviyê ne tene mafeke şaxsiye ji bo avakirina adalet û aştiya civakî pêwîstiyek e. Ji bo wê jî divê sistemeke infazê li gorî pîvanên gerdûnî yên hukukî û mafê mirovan werê amade kirin. Ömer Faruk Hulako got mafê hêviyê pîvana bingên a sistema hukukê ye. Ev maf jî xwedîspêra mafê mirovan û hürmeta jometa mirovaniyê. Mahkûmên bi nexweşiya giran nikarin bi têrkerî bêne dermankirin ji mercên guncav yên jiyanê bêpar têne hiştin. YBJ salvegera rizgarkirina Şengalê pîroz kir. Fermandariya giştiya YBJ bi wesîleya nehemî salvegera rizgarkirina Şengalê ji destê çeteyên Daişê peyamek parve kir. Qismek peyama fermandariya YPJ wiha ye. Wek tê zanîn di dirêjahiya dîrokê de heya roja me ye îro gelek ferman komkujî û koçberî bi ser civaka êzidî de hatin. Du sede meseleke encamên van êş, azar û trajediyan hebûn. Nebûna hêza xwe parastina cewherî û bêrêxistinekirî bûn. Piştî fermana sê tebaxa 2014 ya bi destê Daeş û xıyaneta PDK êdî ev rastî hîn zêdetir hat dîtin. Lê bi seya fikir û felsefeyê rêber Apo û piştgiriya gel û ciwanên ji her çar aliyên Kurdistanê serkeftina Şengalê hate bidestxistin. Beriya neh salan di vê rojê de mizgîniya rizgarkirina Şengalê ku bi xwîna sedan leheng û egîdan hatibû xemilandin me diyarîgelê xwe kir. Li ser vê bingê em wek civak û hêz rêberê Netewa Demokratîk rêbera Apo slav dikin û girêdana xwe ya bi rêber Apo re nû dikin. Peyama fermandariya giştiya YBJ'ye bi van gotinan dawî dibe. Di roja me îro de jî berxwedan û têkoşîna li hemberî dijmin û xeta hevkar bi serkeftinê parastin û geş girine rehê berxwedana Şengalê. Em wek fermandariya giştiya YBJ tevahiya cangoriyên azadiyê bi minnetdarî bi bîr tînin û soz didin mîrasa wan bi serkeftinê tajdar bikin. Li ser vî esasî em nehemî salvegera rizgarkirina Şengalê di serî de li rêber Apo şehîd û malbatên şehîdan gelê xwe li şervanên YPG û YPJ û li gerleyên azadiyê Kurdistanê pîroz dikin. Berê nêja li Ezmanê Şengalê li vû tevgera hawayî heye li ji serê sibehê ve li vû tevgereke zêde ya balafirên bê mirovên Dewleta Tirk dagirker li ser Ezmanê Şengalê heye. Îro di heman demê de salvegera nehemîn a rizgarkirina Şengalê jî. Par jî Dewleta Tirk di salvegera rizgarkirina Şengalê de êriş biribû ser waseyeta şervanên YBJ û di encamê de du şervanên YBJ şehîd ketibûn. Pijak got biryara dardekirinê ya li ser werîşeya Muradî nîşaneya domandina şerê dijî jinane. Meclisa Partiya Jiyana Azada Kurdistanê Pijakê bi daxuyanekê biryara cezayê dardekirinê ku rejima Îranê li werîşeya Muradî ciwana sîne birî şermezar kir. Di daxuyanê de wiha tê gotin. Biryara dardekirinê ya ciwana sîne werîşeya Muradî domandina şerê dijî civaka sivîl û gelane. Encamên wê jî wê giran bibin. Desthilatdariya Îranê bi hestên tolhildanê tev dikere. Gelan jî helwesta xwe bi şoreşa jin jiyan azadî destşan kiriye. Daxuyanî dibêje divê desthilatdariya Îranê bizane ku civak û gelên Îranê xwe teslîmê zilmê nakin û wiha dewam dike. Şoreşa ku civakên Îranê bi îradeyeke xurt nîşan da û hesab bipirse. Kampanyayê navnetewî û bertekên pratîkî yên saziyê mafê mirovan li dijî her jûre zilmê û bi destxistina azadiyê û werên xurt kirin. Em wek piştgiriyê didin hemû kampanyayan helwesta me jî zelal e. Derxistina her cezayeke dardekirinê tê wateya redkirina hemû daxwaz û azadîxwaziya civakên li Îranê û bi taybetiya jin û ciwanan. Lewma erka me hemûyan e û pêwîst e ku em û herkes li qadên têkoşînê cih bikirin û têkoşînê bikin. Ji ber meşa azadiya ya mezin doz li 29 kesan hatiye vekirin. Piştî meşa azadiya ya mezin ku di navbera yek û pazê Sibatê de bi daxwaza rakira tecda li îmrarî û azadiya fîzîkiya rêbera Apo hate pêkanînê pirsîna dest pê kirin. Serdozgiriya Komareya
قارسه درباره 29 کسان دباس که مشه قارسه ده جه گرتنه پرسین دا دست بکرن سردوزگری درباره 29 کسان ده به بهانه کو مخالفت الیدیج قانون جوین و خو پیشاندان کرنه ایدانامه آماده کرد دادگاه جزای گیران یا قارسه جی ایدانامه سردوزگری قبول کرد دی ایدانامه ده تگوتن که تبی بریار قدخه جی مش هاتی پیشکانین و دروشم هاتنه برز کرن هر وا بشتاران سوچ کریه سبل دادگاه جزای گیران یا قارسه رونشتنا یکمین و وره پیکانین هنرمند توماس کلیپر گوت من خواست حرمتا خو پیشکشی هیره و گلستان بکم پیشنگه ها نقشاندنن کریسنر بنجامین بوک گابریل جلوویس و توماس کلیپر لآلمانیا باجار برمن هاته وکرن هنرمند توماس کلیپر آخوی گوت دستراتاریا پارچه جناتویه لو من ولی هیس کرکو از بخواجی دا اصلا دسپیک ده تولیوی کشتنه بومه کشتن روزنامه‌وان جیه شرمیه ام بحثا دموکراسی دکن لی ایرو کو جبو آگاهدار کنا مروان کار دکن تینه کشتم حتی کو جدست من هات من هودا هنر خواه پیشکشی وان بکم بگو ما ساغنینه لی جبو رومتا وان من خواست و پورتری چه بکم پورتری شورشگر آلمان اندرل فور روناهی جی هات نشاندان کو سال 1996 ده جاری دولت ترک و برنگ که هوان هات قتل کردن پلیسن آلمانیا اوه که انداما فرانکسیون ارتشا سور راف سوجدار کرد evne rastbu bişre çu Kurdistanê ew jî ji alî artêşa Tirk ve birengekî hovane hate şehîd kirin. Şervanın beşler operasyonu bûne me planên Daişê têk bir odeya operasyonên hêzên hevbeş li kampa Holê û derdora wê operasyona ewlehiya domdar da bûn dest pê kirin. Di encamê de hevdû neh çete hatin girtin çek û cebelxaneyên bi wan re hatine desteserkirin û gelek tunelên di hundirê kampê de hatin dîtin û asê kirin. Şervanên beşler operasyonu bûn têkildar operasyonê axivin. Şervan Şahîn Şedadê Diyarkir ku operasyona giha armanca xwe û got em li ser erkên xwe re û ji bo parastina civakê em di her geliyekê de amade ne. Endama yekînên antiterorê yat Rojbîn Efrî jî axivî got encamên girîng hatine bi dest xistin şervanên jin di vê operasyonê de roleke pêşeng lîstin. Armancamaya sereke parastina herêmê û tevahî jinan e. Endama YPJ Beritan Qamış rojê ev tişgotin. Me gelek plan û tevgerên çeteyên teva berteref kirin têkoşîname li dijî çeteyan û li dijî her cure êrîşan wê dewam bike. Operasyona leşkeriya Türkiye ve Bükke Komen cihadistan be. Demek ki dirêje ku devleta Tirkiye dagir ker hesabı erişeke bejaya li ser rojava dike. Nunere teybetiye Suriye ya Vladimir Putin, Alexander Lavrentis pişti civina bistudyemin a Astana tekiller ve müjare ji supini kere axivin. Levretiya diyarkir ku operasyona leşkeriya Türkiye ya li Suriye ve ji aliye Moskova ve naye kabul kirin û ev tişgotin. Moskova li dijî operasyoneke leşkeriya nû Tirkiye'ye em veke kabul nakeme ev yek gelek caran anisiman. Heviya me ev ku devleta Tirk denge me bibihise jiber ku operasyona leşkeriya Tirkiye ve encamên xirab derbixe holê û ve bikare komen cihadîs yên wekî Hayat Tahrir el Şamê derxîne holê. Astana 22 hewldanên agiribesta li Lübnanê rojevên rojnameyên Erebî ne. Rojnameyê Erebî di weşanê xwe ya îro de cih dane civîna Astana ya 22yemîn nîşaneyên agiribesta li Lübnanê û şelê li Sudanê. Rojname El Exbar a Lübnanê têkildarî civîna Astana û çeyek bi ser navê Astana 22yemîn paşguhkirina aloziyê berdewam e û hêviyên bi serxistina normalizêkirinê weşan. Rojnameye Diyarkir ku mîna civînên berê civîna Astana ya 22 jî alozya Sûriye çareser nake û di civîna roja dawî de jî gavên cidî nehatin avêtin. Di heman demê de Lûtkeya Erebî İslamî jî
TPK'nin û Serokkomarê Sûriye Beşar el-Esed û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan tevlî civînê bûn lê nehatin cem hev û hevdîtin jî nekirin. Rojnameyê da zanîn îhtimal heye Tirkiye lûtkeyê bikar bîne û herêmên din yên Sûriyeyê dagir bike. Lê nûnerê taybetî Rusya Alexander Levtin carekê din teqez kir ku Rusya operasyoneke leşkeriya Tirkiyeyê dijî Sûriye qebûl nake. Rojname El Arabiya El Hedes jî diyar kir ku êrişên dawînê İsraîlê ispat dike ku pêşketinek di aliyê agirvestê de çênebûye. Li gurî rojnameyê İsraîl Hizbullahê jî dan û standin heye. Rojnameyê got ku hevdîtina Donald Trump ya bi Joe Biden re wê çarenûsa bûyeran diyar bike. Rojnameyê Şerq El Ewsed jî bi bîrxist ku çavkaneke Misrî eşkere kir ku ji bo çareserkirina aloziya li Sûdanê hewdanên Erebî Amerîkî hene. Rojnameyê ragihand ku di dawiya hefteyê de li Erebîstana Sûdî civîneke çaralî hatiye pêkanîn. Di vê civînê de raydarên çar dewletan hewdanên hevbeş yên çareserkirina aloziyê nîqaş kirine. Ev dewlet tevî civînên Cînevê yên ku Washingtonê ji bo bidawîkirina şerê Sûdanê li derxistinê bûne. Belê godan jemen û çê nîrû pêşkêşkirin ji bo guhdarkirina we spas ana xatirê we demiş.